Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselam ala seyyidina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmaîn. Sohbeta me yê derheqî duayê îstiftahê de bê. Peyamber sallallahu aleyhi ve sellem di îstiftaha limêjê de beriya Fatihayê çeşît çeşît dua kirine. Ancak însanê me gava Şafiiye dua kî dixwênê dua wî dibe ev e wecehtu dixwênê gava Henîfiye Subhanakallahümme dixwênê. Ancak asil ew e ku mirov her çeşîtê li mêja pêxember bike. Yani carna weke pêxember. Aynî mirov sallu kema raeytumuni usalli me got. Li min meyzên çawa li mêj dikim û jî wisa li mêj dikim. Demekî carna pêxember wecehtu xwendine, carna subhanakallahumma xwendiye, carna duana dî kirine. Em ê em jî weke pêxember em ê hereket bikin. Carna em ê wecehtu bixwînin, carna subhanakallahumma bixwînin, carna duana dî hene em ê behsa we bikin. Yek ji dua ku pêxember sallallahu aleyhi ve sellem xwendiye vê duayê ji ber kin ji xwe re û zehf jî bêjin ne di îstiftaha li mêjê tenê de. Piştî li mêjê jî ji dêwbavê xwe re jî vê duayê bikin, ji Mislimanan re jî bikin. Eba Hureyre razîbûna Xweda li bê dibê beriya ku pêxember Fatihayê bixwênê disekinî tiştek. Piştre Fatiha dixwend. Got got bavê min û diya min qurbana te bin ya Resûlallah di wê sekna xwe yê beriya Fatihayê de tu çi dixwênê? Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem got ez dibêjim Allahümme ba'id beynî ve beyne xetayaya kema ba'adte beynel meşriqi vel mexrib. Allahümme neqqinî min xetayaya kema yunekka thewbul ebyedu mined denes. Allahümme xsilnî min xetayaya bis-selci wel-ma'i wel-barad. Ez vê duayê dikim. Ama ka çend heba ji me kî însanê me ev dua mubarek ji ber e. Tu meyzênên ev dua naye xwendin. Ancak însanekî ku îstîmalayî bi ilmê hedîsê hebe û gerçekten zehf hedîsê pêxember bixwîne va duayê me'thûr yê ji pêxember bixwîne ew va dua ji ber dikê ji xwe re dixwîne. Ev dua jî di Buxariyê de bi reqema 744 de di Müslimê de bi reqema 598 de derbas dibe. Ev dua ke zehf mubarek e. Dua mana wê çi ye? Allahümme ya Xwedayê min, min û xetayê min ji hev dûr bike, çawa te şerq û xerb ji hev dûr kirine min û gunahê min jî ji hev dûr bike. Yani peyamber xwestiye ku qismê nêzîkî gunahane bê. Wezeru zahirel ismi ve batine. Yani gunahê batin û gunehê zahir hemiya Xweda gotiye ter bike, Rabbê peyamber ji Rabbê xwe xwestiye ku wî gunahê wî ji hev du dûr bikî çawa şerq û xerb ji hev du dûr in ew jî ji gunahê xwe wisa dûr be. Dua dî peyre dîse gotiye Allahümme neqqînî min xetayaya kema yunekka thawbul ebyadu min denes. Cila spî gava qirêj dibê çawa bi şuştinê paqij dibê ya Rabbî ji gunahê min min bişoyê. Min paqij bike. Yani ya Rabbî tu gunaha ji ser min nehêl. Gunehê min hemî tu paqij bike. Tu masûm bêguneh min bibê huzûra xwe. Piştre dîse gotiye Allahümme xsilnî min xetayaya bis-selci wel-ma'i wel-barad. Ya Rabbî tu min bişoyê ji gunahê min bi berfê, bi teyrokê, bi avê. Yani gaye tiştekî gunahê min li ser min nehêlê, gayet ez ji gunha paqij bim. Heta beriya ew kî me secdê de got, Pêxember secde Allahumma firlî zenbî kulleh diqqehu ve cilleh ewwelehu ve axireh alaniyetehu ve sirreh ev secdê de digot. Heta Pêxember Allahumma firlî ma qeddemtu ve ma axirtu ve ma a'lentu ve ma esrertu ve ma esreftu ve ma ente alemu bihi entel muqeddem ve entel muaxir heta ev dua nekirbane Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem selav nedda. Ê zehfê însanê me vê duayê ji xwe naxwêne. Me heta ku ev dua nexwendibana Pêxember selam nedida. Piştî vê duayê hênû selam dida. Yani gerçekten va ez karê pêxemberî nava limêjê de em nizanin û ne de der jî ne der de jî ji me re em ji xwe ji xwe re naelimin jî ama gerek em bielimin. Mesela vê dua pêxember sallallahu aleyhi ve sellem heta pêxember ev dua ha ji yekî sahabî ku wefat kiriye jê re jî xwendiye. Sahabiyê dît vê xwezî ez çûnay de mirî bana pêxember ev dua ji min re kiribana. Ji dêwbavê xwe re min vê duayê bikê. Careke dî ez ê duayê bêjim Allahümme ba'd beyni ve beyne xetaya kema ba'adte beynel meşriqi vel mağrib. Allahümme neqqini min xetayaya kema yunekka thawbul abyadu mined denes. Allahümme agsilni min xetayaya bis-selci vel mai vel barad. Diyelim ki li mêja nîvro vê duayê mirov bikê, li mêja esrê dua kîdî, li mêja mexribê dua kîdî, li mêja îşayê dua kîdî. Peygamber dibêje sallu kema raeytumuni usalli. Yani sadece dua kî tenê mirov ezber bikê ew na kêmasî mezin e. Dua kî îstiftahekî dî. Diya me Ayşe rîwayet kir asibûna Xweda lê bê dibê wextê Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem îstiftaha xwe dixwend ev dua dikir Subhanakallahumma ve bihamdike ve tebareke esmuke ve teala cedduke ve la ilahe gayruke. Ev em nikarin fazla dirêj bikin yani mana Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah vallahu ekber yani bu manayê wextê ku mirov vê Subhanakallahumma dixwîne wekî ku mirov bêj bê Subhan Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah vallahu ekber ve la hewle ve la kuvvete illa billah. Yek jî jî îstiftaheke dî heye Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem rojekî nava li mêjê de ne yekî sahabî tiştekî ecêb dibêje. Abdullahê kurê Umar dibêje dibê hat got Allahu Ekber kebîra velhamdülillahi kesîra ve subhanallahi bukreten ve asîle. Pêxemberî dengê seh kir. Piştî li mêja xwe kirin pêxember got xwediyê va cumla kî bû yê ku ev zikir kir kî bû? Sahabî kî got ez im ya Resulallah. Got ez mama ecêmayî ji va kelîmê te re got deriyê asîmana hemî ji ware vebûn. û çî de çûne huzûra Rabbê alemê îleyhî yes'adul kelimut tayyib. Abdullahê kurê Umer dibe piştî pêxember wisa got ji wir û vir ve min ev dua ji îllehe min xwendiye min terk nekiriye. Ev dua mirov ji xwe re va dua ji ber kê Allahu Ekber kebîra mirov got Allahu Ekber beriya wecehtuê mirov be Allahu Ekber kebîra Velhamdülillahi kesîra ve subhanallahi bukreten ve asîla. Dua yek ji dua Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem jî me got dua qismê ewil ya İbrahim pêxembera وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض حنيفا وما أنا من المشركين. İbrahim pêxember bi bavê xwe re bi qewmê xwe re mücadele kiriye. Cara paşî Ji wa re gotiye, Wecehtu wechiye lillezî fetera semawati wel erda Min berê xwe da wî zatê ku ard asîman û erd hemî xuliqandine. Min berê xwe da xwe da eqîdê min î pîs tinin, ez ser fitretê me. Ez paqij im, qelbê min paqij e ji eqîdê rezîl. Ez ne ji muşrika me. Hûn îbadetê senema dikin, hûn îbadetê stêrk û roj û heyvê dikin, ez ne ji muşrika me. Ez ne ji muşrika me, ez sade muwehhid im li ser fitretê me. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem me got Xwedê jê re gotiye qul inne salatî Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem emrê Xweda pêk aniye wî jî gotiye inne salatî ve nusukî ve mehyaya ve mematî lillahi rabbil alemîn La şerîke lehu ve bîzalike umirt ve ene minel muslimîn. Şüphesiz nimêja min, qurbanê min ku ez jê dikim, îbadetê min dî, saxiya min, mirina min ji Rabbê alemê re, şerîk ji Xwedê re tinin, ez bi vê hatime emirkirin, ez ji misilmanan me. İnşallah. Em ê va duayê pêxember ji ber kin û înşeallah em ê li mêja xwe bibine xwedî ji bo ku Rebbê Izzetê me efû mexfîret bike. Rebbê Izzetê me teva efû mexfîret bike, me bêxê cenneta xwe û me bêxê ji ehlê limêjê, ji ehlê taatê. Subhane Rabbike Rabbil Izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin.